Gelî temaşevanê hêja dema xweş. Em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi hev re ne. Em ê îro ji dîwana Mela Huseynê Bateyî helbestekê ji we re bixwînin. Vê helbestê ji ser eşqa pêxember, li ser pêxemberê me nivîsiye. Em dibêjin evara neet. Neeteke ji dîwana Mela Huseynê Bateyî me ji we re bixwînin. Lê berî em helbesta xwe bixwînin, em pêşî em dixwazin dîsa jiyana wî bi kurtî ji we re bidin naskirin. Kerem kin em bi hev re jiyana wî guhdarî bikin. Li ser jiyana Mela Huseynê Bateyî gelek lêkolîn hatine kirin, lê mixabin dîsa jî jiyana wî bi serrastî nayê zanîn. Di nav çavkaniyan de jî gelek îxtîlaf heye. Heta em dikarin bibêjin hinek çavkaniyan navê wîn Ehmed an jî Mihemed dane nîşandan. Lê belê çêtir weke Mela Huseynê Bateyî hatiye qebûlkirin. Delîla vê jî ew e ku xelkê gundê Bateyê û yê derdora wê hemî navê wî weke Mele Huseynê Bateyî dizanin û nas dikin. Em dizanin ku gora wî ya pîroz jî li gundê Bateyê ye û niha jî ziyaretgeha wê herêmê ye. Seydayê hêja di helbestê xwe de ev nasnav û mexles bi kar anîne, Bateyî, Melayê Bateyî û Feqîrê Bateyî. Axlebe jî nasnavê Bateyî bi kar aniye. Di derheqê dîroka ji dayikbûna wî de du rîwayet hene. Yek dibêje ku di sala 1414 an de hatiye dinyayê û di sala 1495 an de jî çûye rehma Xwedê. Ya din jî dibêje ku di sala 1675 an de hatiye dinyayê, lê bi rastî em baş nizanin ku kîjan rast e. Melayê Bateyî li malbeteke oldar hatiye dinyayê. Navê bavê wî Mistefa ye. Mistefayê bavê wî bi sofîtiya xwe dihate naskirin. Çar kurê Sofî Mistefa hebûne, Ehmed, Huseyn, Osman û Mihemed. Mele Huseynê Bateyî ewqas di nav xelkê Bateyê de tê hezkirin ku her aliyê gund tu dikarî rastî tiştekî bi navê wî were. Mele Huseynê Bateyî pêşî li cem birayê xwe Mele Ehmed dest bi xwendinê kiriye. Piştî bûye 15 salî li medresa Mîr Zeynel Begê Hekarî xwendina xwe domandiye. Her wekî ji berhemê Bateyî yên heta niha bi destê me ketine diyar e ku ew ji bilî kurdiyeke baş, erebî û farisî û tirkî jî dizane. Ji berhemên wî tê fêmkirin ku di edebiyat, tefsîr, hedîs û belaxetê de serdest bûye. Melayê Bateyî bi kesê navdar û mîran re jî hemdem bûye. Di nav dîwan û civatan de her wextî xwedîsoz bûye. Zimanê wî gelekî levhatî û sivik e. Em dikarin bibêjin ku însanê nexwendî jî jê fêm dikin. Ji ber vê yekê jî gelek helbestên wî di nav gel de hatine jiberkirin û belavkirin. Sê berhemên wî hene, Zembîlfiroş, Dîwan û Mewlid. Mewlid û Zembîlfiroş di nav gel de pir navdar in. Ev berhem gelek caran hatine çapkirin û ji aliyê gel ve pir têne xwendin. Weke tê zanîn Mele Huseynê Bateyî li nêzîkî gundê Bateyê wefat kiriye û li gundê Batê hatiye definkirin. Niha jî tirba wî ziyaretgeha gelê Kurd e. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Mela Huseynê Bateyî guhdarî kir. Em ê niha êdî ji dîwana wî helbestekî ji we re bixwînin. Ev helbest li ser eşqa pêxember me got hatiye nivîsandin. Weke ku hûn zanin di tarîxa edebiyata kurdî de an jî em bêjin di tarîxa îslamê de li ser pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gelek Helbest û gelek em bêjin naat hatine nivîsandin, gelek mewlûd hatine nivîsandin. Mele Huseynê Bateyî jî çendek li ser pêxember, eşqa pêxember nivîsandine. Em ê yekî ji we re niha bixwînin. Muhemmed seyyîdê alem, şefî'ê roja mîzanê, çiraxê dîdeyê Adem, xwedanê wehy û furqanê. Temaşevanê hêja, dibê Muhemmed seyyîdê alem, dibê yanî mezinê alemê, mezinê vê dinyayê Muhemmed aleyhîsselatu wesselam e. Şefî'ê roja mîzanê, dibê roja mêzînê, roja em bêjin xêr û guneh têne pîvandin, têne mêzînkirin, dibê wê rojê jî yê şefeetê li misilmana bikê, li însana bikê. Çeraxê dî deyê Adem, li vê derê jî dibê rehniya çava Adem e. Em karin vê hal em di şekla fêm bikin. Bi şeklekî dibê yanî Rehniya çavê hemî însana ye, hemî belkî benî Adem e û bi şeklekî jî rehniya çavê Adem eleyhîsselam pêxember e yê ku bavê însana hemî ye, bavê însanetiyê Adem eleyhîsselam. Xwedanê wehy û furqanê bi xweyê wehî û furqanê yanî em bêjin xeberê ji Xweda tên û furqan Qur'ana Kerîm xweyê wê ye. Xwedanê wehy û tenzîlê bi eqlam û bi tebcîlê qelem da nesxê Încîlê Nema Tewrat di xeclanê. Temaşevanê hêja, vê derê jî dibe xweyê wehî û tenzîlê Xwedê Teala ayat û em bêjin wehî jê re şiyandiye û em bêjin Încîl, beriya wê Încîl û Tewrat jî hatibûn beriya Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam. Em karin vê bi wa jî dînê xwe temam kir. Pê Xwedê Teala em bêjin bi Quranê jî dîn temam kir. Çi Încîl û çi Tewrat in, di mensûx û di mulxat in, bi wî navî musemmat in, hukm çû kenzê Rehmanê. Dibê çi Încîl û çi Tewrat in, ev Încîl û Tewrat weke me gotî berî em bêjin pêxemberê me hatibûn ji Mûsa û Îsa aleyhîsselam re û bi navê wa bi va nava em bêjin nav kiribûn û hukmê wê çû kenzê Rehmanê. Hukmê wa jî çû em bêjin xezîneya Xwedê Teala. Piştî ku Quran û pêxemberê me hatine ser wê erdê, malûm e ew dînê dî îdî hukmê wa xilas bû ji ber ku Xwedê Teala bi Quranê û bi dînê Îslamê dînê xwe temam kir. Bi hukmê Seyyîdê Mursel, Nebîyê axir û ewwel, betal kir dînê ha mucmel bi ayat û bi Quranê. Dibê bi hukmê Seyyîdê Mursel yanî bi hukmê Pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam, Nebîyê axir û ewwel. Li vê dirê gotiye Nebîyê axir û ewwel, em her kes zanê ku Pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam Muhammed aleyhîssalatu wesselam Nebîyê axir e. Yanî nebiyê paşê, talî ye, ji ber wî gotine Xatemul Enbiya. Lê îdî gotiye nebiyê axir û ewel. Li gor rîwayet ne gotine Pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam berî Adem aleyhîsselam jî Xwedê Teala dibê nûrayê çêkiribû, dibê hê hingî jî ew pêxember bû. Ji ber wê yekê di derna de dibêjin nebiyê pêşî û yê paşî. Bi her du şekla jî nebî pêxember aleyhîssalatu wesselam. Betal kirtîn dînê mucmel em bêjin dînê beriya Îslamê qismek em bêjin ji însan re hatibûn, ji qewm re hatibûn, ji qismekî re hatibûn. Lê piştî ku Quran hate ser wê erdê, pêxemberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam hate ser erdê, îdî ev ji hemî alema Îslam însana re, ji hemî însanetiyê re hat, ji hemî qewma re hat. Ji ber wê yekê jî dibe ew dînê ku em bêjin qisim qisim bûn, mucmel bûn, ew jî hukmê wa rabûn. Bi ayat û bi tewhîdê Ji teşrîfê û temcîdê. Şeva xurrem di tewlîdê. Senem hûrbûn di putxanê. Temaşevanê hêja, dibê bi ayat û bi tewhîdê, yanî bi ayatê Xwedê û bi tewhîdê yekîtiya Xwedê, ji teşrîf û temcîdê, yanî şerefa wî û ji mezinatiya wî, em bêjin ji qenciya wî û ji rehma wî, şeva xurrem di tewlîdê, ew roja ku Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam welidî, em bêjin ji dayik bû hate ser rûyê erdê, Senem hûrbûn di putxanê. Dibê senem bû tûlat ew heykel û peykerê yê ku em bêjin însanê wê demê yê muşrika dihebandin hemî jî hûr bûn em bêjin li erdê kedin parçe parçe bûn. Yani ev jî em bêjin rîwayeteke rast e dîrokî ye her kes zanê di Kabê de ew peyker ew heykelê ku însanê wê demê muşrik bû dihebandin em bêjin dikir ji xwe re xuda hesibandin pêxemberê moxtê hate ser wê erdê Ew hemî sernigûn bûn. Nigûn serbûn senem aciz, ji tewlîda gula qurmiz. Bi kesra ey giha mucîz, tezelzul kefte eywanê. Temaşevanê hêja, dibê nigûn ser bûn senem aciz, ew pût û senem, ew bût û lat, dibê wê rojê nigûn ser bûn, em bêjin zîr û zeber bûn, li erdê dirêj bûn, parçe bûn hemî. Ji tewlîda gula qurmiz. Ji ber wê gula sor ku hatî ser wê erdê, ji vê jî mane teşbîh Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Dibe wextê ku Pêxemberê me hate ser wê erdê, welidî ji dayika xwe bû, ew pût li erdê ketin. Bi kesra ê giha mucîz û dibê mucîza wî giha kesra. Em bêjin kesra kî ye? Em bêjin padîşah mîrê dewletek Îranî ya wî zemanî bû, dewleta Kîsrayê. Dibê giha wê dirê û tezelzul kefte eywanê. Dibê qesra wa jî em bêjin qolonê wa û em bêjin stûnê wa derizîn şikestin ji ber wê jî tezelzûr em bêjin tirs kete qesra wa dijî. Îdî ji ber wê yekê ew mucîza Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi bîr aniye. Bûye mizgîn di dinyayê, şikufte werd û re'nayê, ji baxê îstefeynayê, Qureyşî eslê însanê. Temaşevanê hêja, divê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji baxê Xwedê Teala hatibû paqijkirin, hatibû pakkirin, temîzkirin. Ew însanê ji eslê xwe ji Qureyşî ye, navê melûm e, navê bavkê wî, navê eşîreta wî Qureyşî bû. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê ji wê qewmê, ji wê eşîretê hat û ji teref Xwedê ve, ji aliyê Xwedê ve hate paqijkirin û ji însanê alemê re, em bêjin ji însanê vê dîna hemiye re bû mizgîniyeke xweş. Qureyşî bû penahê dîn, xwedanê sûretê Yasîn. Şivanê kûdekê nûrîn, melek hatin di fermanê. Temaşevanê hêja. Dibê Qureyşî bû penahê dîn, dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam pişta xwe da dîn an jî em bêjin piştgirî da dîn, destek da dîn, ew wî dîn li ser piya hişt, wî dîn em bêjin nijdan. Xudanê sûretê Yasîn, yani em bêjin sûretê Yasîn, em bêjin ew jî sûretek ji Qur'anê ye, jê re hatiye nazilkirin. Şivanê ku dekê nûrîn, ew jî şivanê em bêjin însan, zarok û însanê vê demê yê nûrîn bû. Melek hatin di fermanê melaîketê Xwedê hemî di bin emrê wî de, di bin destê wî de bûn, li ber fermanayî bûn. Melek hatin bi te'cîlî, du şex kirsîne Cibrîlî, elem neşreh tê tenzîlî, diket tewzîh û tibyanê. Temaşevanî îşe bi melek hatin bi te'cîl, bi ecele melek, melaîket hatine cemê, du şex kir sîne Cibrîlî, Cebraîl eleyhîsselam jî dibê sîneya wî, singa wî, kire du şeq, em bêjin singayî vekir, elem neşreh tê tenzîlî, ev jî serê ayetekê ye di Quranê de, dibê singa wî em bêjin şişt û paqij kir, temîz kir, em bêjin ji nexweşî û ji neqenciye dikit tewzîh û tibyanê, em bêjin textoriyeke xweşik lê kir û singa wî, sîneya wî, dil û qelbê wî paqij kirin, em bêjin ji guneha şişt û temîz kir. Xwedanê textê lewlake. Siwarê heftê eflak e. Li erşî merkeza xak e. Ji bo wî hate kêşanê. Temaşevan hêja dibê xweda xwediyê textê lewlak e. Lewlak li gor rîwayeta dibê di hedîseke qudsî de Xwedê Teala ji pêxemberê me re Muhammed aleyhîsselatu weselam re gotiye, Lewlake lewlak lema xeleqtul eflak. Dibê yanê ku ne ji te bane ne ji ber te bane min ev felek ev dinya min çê nedikirin min netanîne meydanê. Ji ber wê dibêje dibê xweyê vê lewlak xweyê vê hedîsê tu yekî wilo qasî bi qedrî weke ku bi 18000 alem ji bo te çêbûne. Siwarê heftê eflak e. Dibê tu siwarê heft dinyayê heft eflakî weke di Quranê de dibêje seb'a semawatî wel erd yani weke ku bi heft erd û ezman hene. Li erşî merkeza xake em bêjin merkeza dinyayê merkeza erşê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam e, ji bo wî hate kêşane hemî ji ber wî hatine meydanê hatine wezinandin hatine çêkirin. Ji bo wî çêbû ev alem, nebî bû hêj berî Adem. Di exbara wekû xatem, çiraxê ehlê îmanê. Bi ji bo wî çêbû ev alem, ev dinya û ev alem hemî ji ber wî, ji ber Pêxember aleyhîsselatu weselam çêbûn. Nebî bû hêj berî Adem. Dîsa di rîwayetna de gotiye dibê pêxemberê me di hedîsek xwe de gotiye aleyhissalatu vesselam gotiye wextê ku ez nebî bûm hê em bêjin Adem nav av û heriyê de bû dibê yanî weke ku bê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam berî Adem aleyhisselam jî Xwedê Teala afirandibû xuliqandibû çêkiribû ji ber wê yekê dibê nebî bû hê ji berî Adem hê Adem nehat ser wê erdê jî ew nebî bû pêxember bû di exbara wekû xatem û li gor îxbar rîwayeta jî Ji xwe em bêjin yani pêxemberê me taliya pêxembera ye aleyhissalatu vesselam navekî wî jî em bêjin leqebeke wî jî xatemul enbiya ye yanî taliya pêxembera. Çiraxê ehlê îmanê û dibêje ehlê îmanê re ji bo însana jî rehniye çira ye. Çiraxê ruhniya ummet ji bo wî çêbû ev xelqet fettahê dergehê cennet Emîrê Sedrê Dîwanê. Temaşevanê je dîsa dibê rehniya ummet û çira û rehniya ummetê însanê misilmane ew e. Ji bo wî çêbû ev xelqet, dîsa ev qa xuluqandin, ev qa afirandin, her tiştê ser wê erdê ji ber wî çêbû. Fettahê dergehê cinnet. Dibê em bêjin deriyê cinetê, dergehê cinetê jî ew ê vekî înşellah ji însana ji misilmane re. Emîrê Sedrê Dîwanê dîsa li ser texta em bêjin dil, Li ser texta qelba ew emîra padîşah e. Emîrê textê Uqbayê, siha wî dara Tûbayê, xwezî carek di dinyayê bi dîta min tu wê anê. Dibe emîrê textê Uqbayê yanî mezinê em bêjin emîrê textê axretê yê wê dinyayê ye. Siha wî dara Tûbayê, siya wî jî siha wî weke dara Tûba ye, dareke cunetê ye, hingî xweş e, hingî em bêjin bi qedr e, siha wî weke wê ye. Xwezî carek di dinyayê bidîta min tu wê anê. Melayê Bateyî jî dibêje hesreta xwe, eşqa xwe ji bo pêxember bi vî şeklî tênê ziman. Dibê xwezka carekî jî bana hema careke tenê jî bana, anekê, saniyekê jî bana, xwezî min tu li vê dinyayê carekî dîtibana. Resûlê Haşimî Sabir, ewe Taha ewe Heşir. Dil û canê me bû agir, ji nar û pêt û hîcranê. Dibê Resûlê Pêxember aleyhîsselatu wesselamî Haşimî bû navê em bêjin bavkê wî. Dibê xweyê em bêjin Qur'ana Kerîm bû xweyê sûret û em bêjin ayetê Qur'ana Kerîm bû. Dil û canê me ji wî bû agir. Ji ber wî dil û canê me bû pêt û agir. Ji nar û pêt û hîcran ji hesreta wî û ji em bêjin dûrbûna wî ji hîcrana wî dilê me nav êgir de ma. Ji nar û pêtê da ser me. Evîna te qewî germ e. Du çavan pê bikim surme. Ji toza rewza astanê. Temaşevan hêja dibê ji nar û pêtê pêtê da ser me. Dibê agir û pêtê daye ser me. Evîna te qewî germ e. Dibê eşqa te, evîna te jî gelekî germ e. Du çavan pê bikim surme. Ji toza rewza astanê. Dibê ji toza ber deriyê te, ji toza bin lingê te jî ez dixwazim li çavê xwe weke kilê, weke surmê ez lê bikim. Çavê xwe bi wa bi kil bikim. Ji toza wê derazînê, dikim feryad û nalînê. Xwedê çêkir di wê hînê, wîsala lutf û îhsanê. Temaşevan hêja, dibê ez ji toza ber deriyê te, ber bin lingê te ez ez dixwazim û ji ber wê tozê, ji ber eşqa te ez dikim feryad û nalîn û Xwedê bike ku Xwedê li min bike lutf ku ez bigihime te, îhsa wîsala min û te Xwedê Teala pêk bênê, bi cih bênê înşallah. Wîsala Seyyîdê Ehbab, Xudanê mîn berû mîhrab. Muyesser bin li min esbab, min can avête meydanê. Temaşevanê hêja dibê wîsala Seyyîdê Ehbab, Seyyîdê Hebîb, Pêxember aleyhisselatu vesselam, dibê gihaştina me û wî, Xudanê mîn berû mîhrab. Dê xweyê mînber û mîhrabê ye, ev cihê di mizgeftê de ku li ser mêj dikin û we'za dikin. Muyesser bin li min esbab. Dibê ku ez par miyeser bibin, min can avête meydanê. Ji ber ku ez te bibînim, ji ber ku ez bigihime te, ez canê xwe jî deynime meydanê, ez canê xwe ez têxime ber te. Me can bada fîdayê te, tenem xaka serayê te, zeban weqfa senayê te, dilê min ebdî fermanê. Temaşe benê ca, bê min canê xwe ji boî te fida kir. Tenem xaka serayê te dibê ez laşê xwe jî ez karim bêxime bin lingê te de bikime ax ji te re. Zeban weqfa senayê te dibê zimanê xwe jî ez ji boy sena te ji bor medhê te ji ber pesnê te ez weqif dikim ez zimanê xwe jî ez dikime bin emrê te de. Dilê min ebdî fermanê û qelbê min jî di bin fermana te de ye. Dilim qendîla rewzê bit lebim nêzîkê hewzê bit ji ehlê sidq û feyzê bit ezim muhtacê gufranê. Temaşevanê ca dibê dilim qendîla rewzê dibin. Wextê ku dibê dilê min rehniya wê em bêjin fanûsa rewzê bê ya bixçe bê û lêva min nêzîkî hewzê jî bê, lêva min li ber hewzê avê bê, li ber hewzê kevserê bê, ji ehlê sidq û feyzê bit. Dibê ez ji ehlê sidq û feyzê jî bim, ez jê qenca jî bim, ez im muhtacê gufranê dibê dîsa ez xefaretê dixwazim, ez efûkirina xwe, efûkirina gunê xwe dixwazim, ji pêxember ez mehderê dixwazim. Aleyhissalatu vesselam. Du alem pêk ve muhtacê, ji bo wan hatî îxracê, şeva ew çûye mîracê, çi xulxul kete eywanê. Temaşevan hêja, dibê du alem gihane bi were hev weke ku bê dinya û asîman gihane bi were hevdu, hatine cem hev. Roja şeva Pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam çûyî mîhracê jî, bi çi xulxul kete eywanê, em bêjin qesr û eywan deng û meng ba ket, em bêjin qireqir û teqereq ba ket. Heta ku Pêxemberê me aleyhîselatu weselam çûye eywanê, çûye em bêjin ezmana cem Xwedê Teala. Çi xulxul hate ez xebra, sedayê gun bedê xedra, ke subhanellezî esra, ji Qudsê çûye dîwanê. Temaşevanê jad bê Xwedê Teala Pêxemberê me aleyhîselatu weselam paqij kiriye û em bêjin xweşik gihandiye cem xwe û ji Qudsê biriye dîwana xwe aniye cem xwe. Ela ey seyyîdê sefwet, tu roja heşr û pir fitnet. Bibêjit ummetî ummet ferkente ser çoganê. Temaşevanê hêja dibê ey seyîdê paqij seyîdê mezin pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew roja ku em bêjin gelekî zehmet û gelekî em bêjin zor roja heşrê de dibê tê li ser kabê xwe li ser çogê xwe bibêjit ummetî ummet yanî ji tê bêjê ummeta xwe ez dixwazim yani her kesekî wextê ku ketî derdê xwe de Bê gelo ez ê xwe çawa xilas kim? Pêxember aleyhîsselatu wesselam yê ji bo ummeta xwe ji Xwedê Teala gazî û bikê û înşellah mehderê şefaetê li me bikê. Fekende ser bi ya derbey dikim hêvî ji mîrê hey şefaet kî ji bo batey bide ber zillê seywanê. Temaşevanê hêja. Li vê derê jî Melayê Bateyî ji bo xwe mehdirê dixwazê, dibê înşallah dibêje Pêxember aleyhîsselatu wesselam ez ji mîrê hey, ez ji wî mîrê em bêjin ku rih didê ez jê hêvî dikim ku ji bo Batey şefaetê bixwazê û wî jî bikê bin siya sêhwana xwe de, bikê bin siha şemsiya xwe de. Temaşevanê hêja helbesta me niha xilas bû. Weke hûn jî zanin gelek helbest li ser pêxemberê me hatine nivîsandin. Lê em karin bêjin Mele Huseyînê Bateyî gelekî xweş eşqa xwe û em bêjin pesnê pêxember aleyhissalatu vesselam aniye ziman. Niha helbestê nemir li vê dirê xilas bû. Heta bernameyeke dî dîsan bi hev re min bimênin xêr xweşiyê de bi xatirê we.